Berbanga îro jî bi dronê êrîşî ser baregeha Çemşarê ya Partiya Azadiya Kurdistanê pak a li nêzîkî kampa Dareşekranê li Hewlêrê hat kirin. Berpirsekî Partiya Azadiya Kurdistanê ragihand ku di êrîşê de heşt pêşmergeyên wan birîndar bûn. Li gorî rayedarên Partiya Azadiya Kurdistanê ev ne cara yekem e ew dibin hedefa êrîşên Îranê. Beriya niha jî di encama êrîşên Îranê de du pêşmergeyên wan jiyana xwe ji dest dabûn. Her wiha 26 pêşmergeyên din jî birîndar bûn. Ji 28 Sibata sala 2026 an heta 19 Tîrmehê nêzî 960 caran bi dron û mûşekan Êrîşî ser Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Di encama êrîşan de 28 pêşmergeyên Herêma Kurdistan û partiyên Rojhilatê Kurdistanê li Hewlêr û Silêmaniyê jiyana xwe ji dest dane. Her wiha nêzî 150 pêşmergeyê welatî jî birîndar bûn.